Bismillahirrahmanirrahim. Di vî sûretî de gelek ayetê Xuda têne behskirin. Xwe Teala behsa gelek ayet û nîşanê xwe dike. Dibê we min ayatihî yek ji ayet û nîşanê li ser qudret û mezinatî û ezameta Rebbê alemê, yek ji wan ayet û nîşanê Xuda xelqus semawatî wel erzî. Çêkirina asîmana heft tebeqe azman û wel erzî û çêkirina heft tebeqê erdê ya. Avana çêbûna erd û asîmana avana ayet û nîşanê li ser qudret û mezinatiya Rebbê alemê ne. Û dîsa ayeteke nîşaneke Rebbê alemê we îxtîlafu elsînetîkum û newekhevbûna zimanê we we elwanîkum û newekhevbûna rengê we jî. Yanî ava ku gelî zarwê Adem, gelî însana, ava ku zimanê we hemû ne yek ziman e, texlît texlît ziman û rengê we jî hemû ne yek reng in, hûn hemû na reş in, hûn hemû na esmer in, hûn hemû na sor in, hûn hemû na spî ne. Texlît texlît hûn reng in, ev jî ayet û nîşanê Rebbê alemê ne dîlaletê ser mezinatî û qudreta wî dikin. Ha inne fî zalîke muheqeq di van ayeta de, di vêya çêkirina erd û asîmane de û di vê newekhevbûna ziman û rengê we de le ayatin lil alimîn gelek ayet û ders û îbret hene, gelek nîşan û delîl hene ji ê zana re. Yanî ku zana bê, wê di vê çêkirina erd û azmana de Rebbê xwe nas bike, ders û îbreta bigire. Ku yî zana bê, di vê newekhebûna ziman û renga de wê Rebbê xwe nas bike û mezinatî û qudreta wî nas bike û ji xwe wextê ku mezinatî û qudreta wî nas kir jî wê jê re teslîm û berdest bibe. Mana wê çi ya? Êdî ziddê wê, wexta ku di çêkirina erd û azmana de wan ayet û nîşana nebînê, ders û îbret ji xwe re jê negirê û di vê newekhebûna ziman û rengê însana de jî ji xwe re ji vir jî ders û îbretekê nestênê, ewî nezan a, ewî cahil a. Naxwe ayet û nîşanê Xuda dibê ku wenne muhafazekirin. Ti ayeteke Xuda ne wê înkar kirin, ti ayeteke Xuda ne wê ji bîr kirin û ne wê winda kirin û ne wê piçûk dîtin. Wexta ku ayet û nîşaneke Xuda were înkar kirin ya were winda kirin ya were înkar kirin, ev Dibe sebebê înkarkirina Rebbê Alemê. Wek mînakekê ku em bidin, ha niha tiştê ku di mala me de ne, ha ji vê telefonê bigira, mesela ev telefon bi marqa wê, fabrîqa wê çi ye mesela, tê her marqekê şeklê wan ne weke heva. Mesela ev ya Samsungê ye, awa dî mesela dibe Beko, awa dî dibe Arçelî. Her fabrîqekê, her şirketekê li ser ürünê xwe amblemeke wa, semboleke wa, nîşaneke wa heye. Di dinyayê de tu ji dewleta bigirê her dewletekê beyraqeke wê, nîşaneke wê, semboleke wê heye. Wera partiya her partiyeke meze di wê dewletê de, ji xwe di wê dewletê de beyraqeke wê û nîşaneke wê û semboleke wê heye ku wê bi dewletê dê nîşandan. Dewletê dinyayê hemî. Di her dewletekê de belkî bi seda partî hene, her partiyekê amblema wê, sembola wê, beyraqa wê, nîşana wê ji ya din veqetandiye. Her cemaetek, her weqifek, her dernekek, her şirketek yanî çi dibê bila bibê, Her yekî wilo amblemeke wa, etîketeke wa, semboleke wa, beyraqeke wan heye, ew beyraq wan wê şirketê, wê fabrîqê, wê fîrmayê temsîl dike. Wextê ku tu amblem û nîşan û etîketa wê partiyê, wê cimaetê, wê dernekê, wê weqifê, wê şirketê, wê fîrmayê, wê dewletê tu biperçiqênî, tu binpê bikî. Ti qedr û qîmet gotin nediyê da. Ew dewlet, ew cemaet, ew partî, ew dernek, ew şirket adiz dibe yan adiz nabe? Wê te ceza bike yan te ceza nake? Belê, wê me ceza bikin. Ha eynî wilo bê çawa ji dewletekê re amblem û nîşan û sembol hene, beyreq hene, ji wê partiyê re, ji wê dernekê re, ji wê şirketê re, ji wê fîrmayê re şeklê xwe, etîketa xwe, beyreqa xwe lê dixe û bi serê wê şirketê de wê beyreqê dihejêne. Ayetê Rebûl'alemîn jî eynî wilo hene. Wexta ku tu wê qedr û qîmet nedê sembol û nîşanê van şirket û fabrîqe û partî û cemaet û dernek û dewletê dinyayê bê çawa wê aciz bibin, qîma wa ji te re nayê û ji wawerê wê te ceza bikin, wê cezayê herî giran bidê te. Rebbê alemê jî van ayetê wî gava werne înkarkirin. Yan piçûk were dîtin, yan henekê xwe bi van ayeta were kirin, yan ev ayet were windakirin, were jibîrkirinê, eynî wilo Rebbê alemê jî qîma wî nayê, Rebbê alemê di dinya û axiretê de cezayê herî giran yê bidê van kesa. Dibê ku ti zimanek Mezinatiya xwe li ser zimanê dî neke. Lewra ziman hemû jî Xwedê Teala dibê ayetê min in, nîşanê min in. Kes bi rengê xwe ji kesî bila nebe ez çêtir im. Ez î sohr im, tî reş î, ew î esmer e, ew î zer e, ew î filan e, ew ji wî çêtir e, ew ji wî çêtir e wilo nîne. Zimanê min kurmancî ye, ê te erebî ye, ê te tirkî ye, ê te îngilîzî ye, ê wî yê dî farisî ye. Yek ji yekî Çêtir nîne. Evane hemû jî ayet û nîşanê Xwedê ne, dibê ku qedr û qîmetê vaqa ayet û nîşana werê kirin. Wextê ku qedr û qîmet ji wan re newê girtin, ew dibê sebebê xezeba Rebbê Alemê. Pêxember aleyhîsselatu weselam di heca xwe ya xatira de, di Hecetulwedaê de xutba wî ye meşhûr ku ji 100,000 sehabiyê xwe re îlan kirî, 100,000 bû, 10,000 bû, 100,000 dibê qey. Sed bû newno. Dibê hişyar bin. Ne ê ereb ji yê ne ereb çêtir e, yê ecem. Ne ereb ji ecema çêtir in û ne ecem ji ereba çêtir e. Kes ji kesî ne çêtir e. Yanî yekî ku bê wela ez ereb im, ji bo yî ku ez ereb im, ez ji vayê ne ereb ê tirk û kurmanc û faris û îngilîz û alman ez ji wa çêtir im, wilo nîna. Yan ê ne ereb ku bê wela ji ereba çêtir im, ew jî nîna. Win hemû ji Adem in, Adem jî ji axê ye. Naxwe yek ji yekî ne çêtir a. Ê naxwe çêtirbûn bi çi çêdibe? Weke ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wê hecê de gotiya, Kes ji kesî ne çêtir a îlla bi teqwayiyê.